بس لا ووخر. انا هذه الشيوعية. بعد ما يكون شيء بصوري. Bêguman heger em bêjin çîrokek dûdirêj e di nava xebatê de. Belkî em bêjin di demê 80 wê demê de meselen yanî hinkî meselê kurdewargê ya jî welatparêzgê naskirina me belkî yanî tenê me navê Kurdistanê û Kurdistan heye, şoreşek heye bi navê şoreşa mala Berzanî, belkî me wilo guhdar kiribû. Her miyûlê me li ser kurdiyetê bû. Xwestekê me û hêviyê me ji bo kurdiyetê bûn. Lê em bêjin yanî çawa ye, xebat çi ye, şoreş çi ye, kar çi ye, xebat çi ye, giringiya jinê çi ye, gerekî jin çi xebatê bike, çi tekoşînê bike. Yanî di wê demê de bêguman me nizanîbû. Lê hêdî hêdî dema tevgera azadiyê daket hundirê Sûrî de û bi taybet di Rojava de, yanî em karin bêjin 85, 86. Taban wexta ku derbasî Gurbawî bûn, derbasî gundê me bûn. Bi vî rengî wek dibê carek du car naskirinê me çêbûn. Bi rastî tişkî gelkî yanî tişkî xerîb bû li ser me û xaseten jin. Yanî jin û siyaset û leşker û şoreş û di wê demê de tişkî normal e di bin navê adet û teqalîd û civak û dîn û yanî hinkî yanî em di bin wê bandorê de bûn û heta ana jî li hinek ciya berdewam dikim. Di 86 de bû, di wê demê de ji xwe yanî em karin bêjin hevalek jin hîn li Qamişlo yanî hîn ser kar jiyan jî dike di wê demê de çend herfê kurdî dan min di 86 de. Hêdî hêdî bi rastî dema gewilo yanî em rûniştin û me hevdû dî û me bi hev re nîqaş kir yanî wilo em yanî em ketin jiyanek dide. Em ketin jiyanek dide çawa em Kurd in, welatê me bindest e û şoreşek heye, gerîla hene li serê çiya meselen şer dikin û bi taybet şoreş û şerê di bakur de bû û çawa em meselen şer dikin û çawa gerekî em gel xwedî li vî gerîla derkevin, çawa em piştgiriya wa bikin. Heta ku şoreşa me bi ser keve û wê demê de me digot meselen perçê bakur wê destpêkê xelas be, perçê mezin e wilo yanî dihat şîrovekirin. Wê perçê bakur xelas be meselen başûr rojhilat û dawî de jî rojava ji ber perçê biçûk bû. Di wê demê de ew nîqaş dihat kirin û hêdî hêdî derbasbûna me li nava gel, li gunda, di mala de meselen bi navê cebha kesê cebhewî me wê demê me bi vî navî me kar dikir. Lê bi rastî ana ez dibêjim karekî herî pîroz bû, karekî herî girîng bû, karekî herî bi romet û xweş bû. Ji ber yanî di dema zor û zehmetiyê de bû, di demekî herî zehmet û zor de bû. Ji ber demê zorê û zehmetiyê de yanî wateya karî meriv heye. Me got hem em di bin navê adet û teqalîd û yanî redkirina zihniyeta zikûrî çawa jin wê derkeve û hem jî yanî demekî em diçûn derbasî mala dibûn yanî me ji me ji kurdiyet bi xwe dida naskirin. Yanî tu derbasî malkê dibe kurd e, tu cer dibê tu kurd e. Ji ber yanî di bin sîstema desthilatdar û hizba behs de yanî hêdî hêdî yanî kurdiyet jî di bin şerê taybet de kurdiyet jî hatibû hilandin. Ji bo vêna jî yanî em derbasî mala dibûn ji bo ku tu ji war bê tu kurd e. Tu kurd e, welatekî te heye, Kurdistana te heye, şoreşkê dest pê kiriye Tevgera Azadiyê Partiya Karkerê Kurdistan û gerîla hene li serê çiya şer dikin, çawa em xwedî li wa derkevin, di meselê ma aborî de, di meselê çawa em xwedî li wa derkevin, hem madî, hem manewî, hem piştgirî çawa em xwedî li wa derkevin. Hêdî hêdî me ew bi milet dida naskirin û ji xwe her tiştê me em karin bêjin yanî ji xwe meş bû. Yanî him dexta dewletê jî hebû hem jî bi meşê bû meselen yanî di wê demê de yanî di wê salê de heta em karin bêjin her 96 û 70 û 80 jî meselen em diçûn 100 gundî 103 gunda çar gunda wek ana tê bîra me di gundê Qamişlo de em bi meşê diçûn. Yanî ji gundkî em diçûn gundkî meşê meselen rojên biçûana sê gunda, du gunda, sê gunda roja di jî me dikemilan wilo heta mehê de heta me ew gund heme me ziyaret dikirin carekî di em dorveger em dîsê lê vedigeriyan. Bi rastî karekî herî xweş bû lê yanî him wek me got herfê kurdî di wê demê de dîsê me didan. Hem jî bêhtir me giranbûn dida û ji bo ku xwe nas bikin. Yanî tevgera azadiyê nas bikin, şoreşa me nas bikin û ji bo şoreşê çi lazim e gerekî em bikin û qîz û xortê me çawa li serê çiya jiyan dikin, gerekî em çawa xwedî li wa derkevin. Ji xwe heme tişt me her digot me digot gerîla masî ne û milet jî behr e. Yanî her me ev ji milet re digot. Me digot dema ge yanî alîkarî ser wana qut bibe yanî wek masiyeke te ji nava avê derxe ew masî nikarin jiyan bikin. Hêdî hêdî me dest bi alîkariyê kir alîkariya me hê me digot. Her kes ket wê qenaetê de meselen çawa meselen şerbik dihatin çêkirin şerbikê zaroka başqe ê Jina başqe, ê mêra başqe, heta di hundirê malê de yanî çar pênc însan di hundirê wê malê de bûn, yanî her însanekî giya bi wê qenaetê şerkî wî li halê xwe be. Meselen me digot rojê meselen nîv wereqê têxinê ya jî wereqakê têxinê, meselen serê mehê dibû sîh wereqe, ew sîh wereqe meselen alîkariya mehê dihat rakirin. Bi rastî em karin bêjin şoreşa me li ser vê mezin bû. Şoreşa me li ser vê kedê mezin bû. Hem dervî vê na meselen belkî gelek hacetê dijî me kom dikirin. Meselen belkî heta me mirixul kom dikir, me penêr kom dikir, me ava bacana me kom dikir, me hirî diçû me dianî meselen me dişûş me dida dayikê mezin diristin. Me digot ji bo em bikin gore û em bikin li fehî ji bo hevalê me ji serê çiyê ne nigê wana di nava berfê de pûç dibe ji bo ku hirî germ e em bişînin ji wana re. Yanî alîkarî bi vî rengî dihat komkirin. Yanî gelek jina meselen rojê digot em hêkekê xwe meselen em bifiroşin heta serê mehê wê alîkariya me were komkirin. Karê tewhîyê meselen me dest pê kir di wê demê notî wan dema de. Me dest bi karê tewî kir meselen danheva nîska, danheva pembo, em karin bêjin belkî ser asta Qamişlo bi hewar bikin belkî carna 3000 însan em derdiketin danheva nîska û pembo. Û her wilo bi şewq, bi kêf, tewî meselen her tiştê me ji cem me bû, xwarina me ji cem me bû, xidmeta me ji cem me bû, sibê heta êvarê me ew nîsk û ew pembo me di nava wê germa havînê de me dida hev. Behwer bik hinek dayik dihatin yanî zarokê wa yek heyvî bûn. Zarokê xwe dianîn dianîn ber komê nîska. Dergûşê xwe dianîn. Ew qasî yanî yanî hiskirina welatparêziyê, hiskirina kurdewariyê, hiskirina xwedîderketina li tevgera azadiyê û li gêrilayê me girserî çiyê şer dikirin û qasî hiskirin hebû. Meselen digot her em wîzikek pembo rakin dibe fîşekek ew fîşek jî li eskerkî dijmin dikeve. Li ser wê rihê, li ser wê netewiyetê, li ser wê hiskirinê, li ser wê girêdanê em karin bêjin yanî tevgera azadiyê xwe li ser wê naxwe bi cî kir. Ser asta Cezîrê ya jî ser asta bajara ya jî li ser tiliya dihatin hejmartin însanê cebha wî. Dibêjim a ne dema şoreşê de dibêje wele komîn û meclis û komîte tune bûn. Tenê însanê cebhewî bûn li ser yanî hejmarekî herî kêm bûn û bi rastî em karin bêjin yanî rola sereke ji bo şoreşê lîstin, ji bo tevgera azadiyê bi taybet lîstin. Ji ber hem karê siyasî dikirin, hem tevlîbûn dikirin, hem karê rêxistinî dikirin, hem karê madî dikirin, hem yanî ji ber meselen bêjin ser asta bajarkê belkî çar, pênc, şeş însanê cebhewî meselen. Heme kar bi hev re dan meşandin. Mesela em tevlî xebatê cebhewî û tevgera azadiyê û naskirina xwe ji tevgera azadiyê re em bikin. Bi rastî yanî em karin bêjin yanî ew qasî zanebûna me, naskirina me mîna jinê civakê wele em ê mesela malkê ave bikin û em ê karê malê bikin û karê rojane. Yanî çawa jinik karê rojane xidmeta malê dike, yanî em jî em me jî bi vî rengî nêzîkbûnê me û naskirina me jî bi vî rengî bû. Lê dema nêzîkbûnê me ji xebatê re çêbû ya ji tevgera azadiyê re çêbû ya ji xebatê bi navê cebhewî çêbû, bi rastî jiyana me em karin bêjin dehqat hat guhertin. Yanî hem zanebûna me, hem naskirina me, hem erkê me nî wek jin gerekî em ji bo jina çi bikin, hem jî li kêleka wê ne em karin bêjin yanî hem me karî malê dikir, Yanî jiyana malê jî me dida meşandin, hem jî me a xebatkar me dida meşandin. Yanî em ne însan muteferrix bûn, em 24 saeta kar bikin. Yanî hem mal jî û hem aîle jî û hem malbat ji xwe wê demê ji xwe ez zewicî bûm. Yanî hem vekirina malê ji bo çûn û hatina meselen xebatkara û meselen kesê ku xebatê dikin di nava tevgera azadiyê de hem jî erkê wek jin di hundirê malê de çi ye bi şûştina xwe, bi xwarina xwe, bi wacibê xwe, mal û û malbat û aîle û ev heme jî yanî dihat meşandin. Him yanî em karin bêjin yanî belkî demekî dirêj bû lê ema me di wê demê de jî li gor zamûn zanebûna xwe me yanî me hem mal jî û hem kar jî me bi rêxistin dikir. Di wê demê de yanî hevjînê min jî bi min re yanî mutefahim bû meselen em bi hev re wek dibê me karê cebha dikir û bi hev re me karê malê dikir û bi hev re belkî ji bo vê na jî yanî ew qasî yanî wê demê ew qasî astengî jî nehatin beramberî min. Rast astengî hebûn di aliyê malbatê û aîlê ji ber du aîle him mala bavê min him mala xezûrê min yanî em bêjin astengî hebûn negi tune bûn. Çawa jinekî ciwan û bûk û meselen derdikeve gunda û meşê û ser riya yanî hinkî me zorayî dikişand negi me nedikişand lê ema her me hewil dida yanî em tekoşînê bikin. Her me hewil dida em bi israr bin di tekoşîna xwe de. Yanî bi israrkirina me bi tekoşîna me heta ke me li ber xwe da. Ne wilo bi hesanî bû bi rastî. Nesîbê min î herî yanî ku min şens cê girt her di xewn û xeyalê me de bû carkê em rêbertî bibînin, em serokatî bibînin her di xeyalê me de bû bi rastî. Wê demê nesîbê me jî meselen di 94a de çêbû derbasbûna min li cem serokatî di hundirê Şamê de bi navê Însanê Cebhewî. Ji xwe piştî hevdîtina me bi serokatî re vegerandina me yanî her li ser wê hevdîtina bi serokatî re her belkî her meh û her sal û her rojane Min dixwazî asta tekoşîna xwe bilind bikim. Ji ber derbasbûna me li cem serokatî ku win însanê bi navê Cebhewî ê ji bo yanî bi taybet di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî di hundirê Sûrî de gi tevgera azadiyê li ser xwe birêxistin bike û xwe mezin bike û sûd bigire gelê Rojava ne û her win yanî esasê şoreşê ne. Ji bo vêna jî her min xwe li ser wêna min asta tekoşîna xwe bi israrkirina berxwedana xwe li ser hevdîtina xwe bi serokatî re bi rastî. Çîrokek dûdirêj e. Yanî çîroka meselen kêm kêm 35 sala tu nikarî saetkê û du saeta û rokê û du roja de tu nikarî bîrî li ser ziman. Teb'an astengiya dewletê, êrîşê dewletê, çawa dewletê dihat hero meselen digirt ser mala me. Bawer bik tê bîra min. 91ê hatin em ên siyasî bû got em ê bên saet sisiyê şevê te ji malê bibin. Min got ez ji malê derneketim hûn kengî tên werin. Got em ê bê îhana mala bavê te bikin. Min got min tişkî xerab nekiriye heta îhana mala bavê min were kirin. Got keçikê Hizb Emalî tên Hizb Emal Kurdistanî tên cem te tu bar derdikeve gunda. Ti neşatê dikim? Min got na ne rast e keçikê Hizb Emalî Kurdistanî nehatine cem min, ez bar derneketime. Te dî pêwîstî pê hebû em hinek tişta refid jî bikin ma. Got em ê ehlê te heme ehlê te nî di wezîfeyê hikûmetê de em ê fesil bikin. Min got bikin ma çi zembê min ye ez jinekî mizewic im li mala xwe me yanî min wan kê fesil dikin nakin yanî. Yanî her di bin va tehdîda de yanî di wê demê de belkî yanî hevjînê min birin hero dibirin û tanîn belkî çi rojî kirin dolaba de tezîbê de. Yanî mebesta me çi yanî ne hesan bû. Yanî karê me ne hesan me ev kar dikir. Yanî hem dexta dewletê bû. Hem êrîşê dewletê bûn, hem meselen di bin navê adet û teqalî de bû. Yanî gelekî xebatekî gelekî zor zehmet dihat meşandin. Ji bo vêna jî yanî ez karim wek kesayet bêjim. Yanî her bi israr bûm ez di tekoşîna xwe de çawa ez xebatê bikim, çawa ez pişta xwe nedim vê şoreşê. Û her di bin hemû zerf û merca de pişta xwe neda şoreşê. Şoreşa Rojava dest pê kir, her bi vî rengî me karê xwe dida meşandin. Belkî yanî ne ne di xeyalê me de bû ku şoreş li Rojava dest pê bike û bi vî rengî. Her me digot wê ji perçê Bakur ewil rizgar bibe û hêdî hêdî em ê şoreşa xwe têxin perçê dide. Lê em tev dizanin carna yanî zerfê çawa di dinyayê de çêdibin û çawa şoreş dest pê dikin û çawa bihara gela bi navê bihara gela di hundirê Rojhilata Navîn de li Tûnisê dest pê kir û hêdî hêdî yanî qen şensekê herî mezin bû daket hundirê Sûrî û daket Bakur Rojhilatê Sûrî û em tev dizanin çawa şoreşê di hundirê Sûrî de dest pê kir û yanî dema ku şoreş hat hundirê Sûrî berê yanî berê bengehek hebû di hundirê Sûrî de. Yanî ne hema wilo şoreşê Sûrî dest pê kir û me dest pê kir û em bûn xwedî şoreş û xwedî destkeftiyeke me îro bi destê xwe xistine. Berê yanî bengeha me nî tevgera azadiyê hebû. Ji ber vê na yanî em hazir bûn ji şoreşê re. Em wek gelê Sûrî, gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî em hazir bûn ji şoreşê re. Ji ber vê na jî dema ku şoreşê dest pê kir di hundirê Sûrî de em hazir bûn. Ji ber vê na jî di hundirê Sûrî de destpêka şoreşê ji ber em tev dizanin gelek muarada rabûn di hundirê Sûrî de. Meselen bi navê muarada Sûrî û çawa daketin kolana û çawa meselen şîaratê xwe û em ê meselê ketina Sûrî û ketina meselen Beşar û bi vî rengî. Lê ema ême me di hundirê Rojava de wek felsefe me xeta siyemîn girt. Me xeta siyemîn me li hundirê Sûrî de şoreşa Rojava de me da meşandin û her em li ser xeta siyemîn em bi israr bûn û ew a herî rast bû xeta siyemîn di hundirê şoreşa Sûrî dest pê kir esas werigirtin. Ji ber vê na em tev dizanin Ew ê girabûn bi navê Muarada Sûrî û daketin kolana û şîarat û meş kanîn yanî yek nema. Ana her kes yanî her kes çûn ji xwe reviyan û çûn Ewropa û çûn jiyaneke ji xwe normal dan meşandin. Ew ê bi navê Muarada di hundirê Sûrî de û teban gelek rabûn. Lê em karin bêjin êg êg bi israr bûn di şoreşa Sûrî de ji bo Ji bo em jiyanek hevbeş di hundirê Sûrî de em bi hev re jiyan bikin wek îro em dibêjin proja netewa demokrat xeta me nîsiyemîn bû. Her kes bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi xiristiyanê xwe, bi her kes yanî tê de heme reng û heme netew û heme ziman û heme al em bi hev re jiyan bikin. Yanî me nego yek al û yek netew û yek ziman em di vir de û me nego em ê sînorkî lêxin em ê perçe jî bikin di hundirê Sûrî de. Yanî ev jî ne felsefa me ye em em sînora lêxin em Sûrî perçe bikin. Em dibêjin em proja netewa demokrat yanî mafê her kesî wek hevdu be em bi hev re jiyan bikin. Rola sereke jina di hundirê Sûrî de di hundirê Şoreşa Rojava de Rola sereke a jina bû. Ji ber vê na jî ji ber dibêjin jin pêşengê şoreşa Rojava ne. Meselen derket asta herî pêş û em bi israr in yanî ti dijmin nikare me bitewîne û ti dijmin nikare me me bişkîne. Rêveberiya Îdara Zatî de çawa sîstema hevserokatî hat rûniştandin û yanî em karin bêjin di beşê leskerî de, di beşê siyasî de û di beşê rêxistinî de bi rastî yanî rolekî herî mezin jina di hundirê Şoreşa Rojava de avêt. Ji bo vêna jî yanî hêdî hêdî yanî çawa me got me çawa xeta siyemîn. Girt û heta roja îro jî em di wê de bi israr in. Belkî dema destpêkê de me got em ê îlana îdareya zatî bikin, her kes di hundirê Rojava de beramberî me derket çawa ne dema wê ye û ne wexta wê ye, hûn ê çawa îdareya zatî û her me digot em ê Meselen şaredariya em ê bidin avakirin û beramberî me derketin û me got dibistana got ne dema ziman û me got şaredarî got ne dema şaredariyayê û her kes beramberî me derket. Lê bi rastî em bi israr bûn û gava herî rast ew bû. Gava herî rast ew bû Çawa em îro wek meselen bina di bin navê îdara zatî de çawa îro em vî miletî birêve dibin ji ber şoreşê dema ku dest pê kir û hêdî hêdî wek dibê bajar ketin destê me em tev dizanin ji xwe me got çawa bihara gela dest pê kir wek dibê û di hundirê Sûrî de û ked yanî ji Kobanê bigir û heta vê de û ji xwe teban heta Gihat rizgarkirin jî ji qeweta gihatibû di vir de bi navê heger em bêjin bi navê Cebhet Nesra ya jî bi navê belkî ne bi navê komê çete DAIŞ bû bi munezemak diwelî munezemak irhabî ye derbasî vir ge têkevnê tayiran bikin û wêran bikin lê ema ev jî bi berxwedan û tekoşîna qîz û xortê me em çawa dizanin herêm çawa hat rizgarkirin. Aramî û îstiqrarî em hîn jî erê aramî heye ma hîn em di şoreşê de jiyan dikin û hîn jî heta roja îro jî heta nefsa vê saeta an ez roportajê çê dikim ana teyarê museyir li me dinya dixin. Şer nehatiye sekinandin lê dîsa jî di vê haleta eno sîstema berê sîstema Hizba Behs çawa hat di herêmê de hat hilweşandin û a A bi navê meselen îdara zatî proja netewa demokrat hîn em dixwazin meselen ave bikin di haletek em bêjin nebêjin haletek fewda de em jiyan dikin. Lê ema di vê haleta fewda de di hundirê şoreşê de li gorî wê jî yanî çawa ev milet bi rê ve dibe, çawa pêwîstikê vî miletî di meselê rêxistinî de, di meselê civakî de, di meselê leşkerî de, di meselê siyasî de bi rastî Belkî yanî milet wek çawa ana di vir de di rojava de jiyan dike belkî di dewletekê ge nizam ev qas salê wê dewletê belkî wilo jiyan neke. Yanî ev jî bi rastî em karin bêjin yanî berxwedanekî bê hempa hat kirin heta ku em wilo. Di vê şoreşê de me berdewam kiriye. Berxwedanekî herî mezin hatiye meşandin heta ge ev şoreş heta roja îro berdewam kiriye. Bê ez ezî, bê dudilî, bê berjewendiyê şexsî û malbatî. Her wiha yanî belkî ez bibêjim ji destpêkê de yanî ku min ev rêxistin nas kir, Tevgera Azadiyê nas kir, Bi sada hevalê kêleka me çûn şehîd ketin, bûn cangoriyê vî miletî û derbasbûna min cem serokatî ji bo min yanî cihê şehnaziyê ye û cihê rometê ye û her ez dibêjim yanî ez ê bi israr bim di xebata xwe de heta asta serkeftinê bê didilî, bê ezezî û bê berjewendiyê şexsî. Û him xwedî derketina li hereketa jin, xwedî derketina li tevahî jina ji bo yanî xeta azadiya jinê ez her hewl bidim tekoşînê bikim. Her ez dibêjim eno dema em dibêjin em ê tekoşîna xwe asta tekoşîna xwe bilind bikin çawa wek jinikê azad em jiyan bikin û çawa em Xwedî li tevahî jina derkevin. Ji bo vêna em karin bêjin hîn yanî şoreşa me berdewam e. Hîn em negiyane asta serkeftinê. Hîn ez bêjim dema heta hîn jinik di bin tundiyê de bi, hîn heta jinik di bin qetilkirinê de bi. Ez bêjim ev ne bes ji bo xebata min, ji bo karê min wek jin. Her ez dibêjim ez ê hewl bidim û ez ê bi israr bim di tekoşîn û berxwedana xwe de. Ez hewl bidim heta qeweta xwe, heta imkaniyê xwe belkî fîzikî, locî, fikrî her nebese û her em ê ez ê hewl bidim ge ez bi israr bim. Heta ge em bêjin ji bo heta jinik hebe em nikarin bêjin em wek jinê azad in di bin tundiyê de. Her wê asta tekoşîna me wê bilind be û her ez ji bo serokatî dibêjim. Ji bo wê hevdîtina serokatî ez her dibêjim ez ê deyndarê serokatî me û her wek jinikê ez dibêjim heta ge yanî ge rêbertî neyê az fîzîkiya Rêber Apo misoger nebe, her ez dibêjim ez xwe nabînim jinikî azad. Azadiya fîzîkiya Rêber Apo azadiya min wek kesaget û azadiya tevahî jina ye. Ji bo vê na jî her em ez bi israr im di xebatê xwe de. Asta tekoşîna xwe wek Hereketa Jin wek Kongra Star ji xwe em derxin tevahî cîhanê û bi rastî ana derketîye tevahî cîhanê. Ji ber mînaka herî berbiçav çawa berxwedana gi Rojava hat kirin, çawa çirûskê bîna Rojhilat dihatin destpêkirin. Serhildana Rojhilat bi keziya Jîna Emînî çawa qetilkirina Jîna Emînî serhildana Rojhilat hat destpêkirin, ew berhemê şoreşa Rojava bûn. Û her wiha heta ana berdewam e. Û çawa çirûskê wêna çûn tevahî cîhanê û çawa her jinikê li ser asta cîhanî hemû jinê Elmanî, Fransî, Yûnanî, Ewropî, Efrîqî her jinikê çawa rabû got jin jiyana azadî. Çawa helwesta xwe bi şoreşa Rojhilat re Kirin yek û bi şoreşa teban me got berhema şoreşa Rojava çawa çûrskê wê Rojhilat dihatin destpêkirin. Her her berxwedana me ji bo vê nayê. Her em dibêjin em di bin dirûşmeya jin jiyana azadî de em şoreşek ser asta cîhanî di bin navê dirûşmeya jin jiyana azadî em bidin destpêkirin. Şoreş di Rojava de ye. Em destpêkê ji bo Rojava dikin sereke lê ema her hêviyê me, her xwestekê me, her tekoşîna me ji bo ser asta her çar parçeyê Kurdistanê û ser asta tevahî cîhanê em hewl didin ge em şoreşekê cîhanî bi navê Jin Jiyana Azadî yanî em em bidin avakirin. Em tekoşîna wê nadikin. Her em dibêjin gereke her jinikî ji bo azadiya xwe li xwe bigere. Her jinikî ji bo azadiya tevahî jina tekoşîna xwe bilind bike. Her jinikî ji bo tevahî jina bê ferq û cudahî tekoşînê bike, asta tekoşîna xwe bilind bike. Her em hewl didin em xwe bigihînin tevahî jina. Her gotinê me nî dawî ev in, em bi israr in xwe bigihînin tevahî jina û hem bi israr in ji bo tevahî jina em asta tekoşîna xwe bilind bikin di bin navê dirûşmeya Jin Jiyana Azadî. Di bin navê dirûşmeya Jin Jiyana Azadî em dibêjin em qet xwe azad nabînin heta azadiya fîzîk ya Rêber Apo em misoger bikin.